Rojnameya Kurdistan ku ji aliyê ragihandina navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya tê berhevkirin, bajmara xwe ya 602 beşê Erebî û hejmara 143 beşê Kurdî derketin û gehiştine berdestê xwîneran. Di destpêka vê hejmarê de, raporta siyasî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ya meha yekê ji sala 2019 ta bi heştê meha Sibatê ku ji aliyê ofîsa siyasî ve mehane tê belavkirin, dibin sernavê êş û azarên miletê me yê Kurd di berdewamiya binpêkirinên berdewam ji aliyên şofînîst û necatparistan ve li Efrînê û gundewarên wê berdewam in. Serbarî ku sernivîserê Rojnameyê Umar Koçerî endamê Komîteya Navendiya PDKSê nerîna xwe derbarê devera aram li Kurdistana Sûriye û sînaryoyên tên pêşbînîkirin di destpêka Rojnameyê de di daxuyanî cihê xwe dirûpela yekem de digirin. Dirûpela duwem de heftemîn salvegera armanckirina serkirdeyê Kurd Şehîd Nesreddîn Birhek bi çekên xiyanetê cihê xwe digire û tê de behsa kesayeta Nemir Birhek û xebata wî hatiye kirin. Serbarî bûneya çaremîn salvegera koçadawiya xebatkarê Kurd Mihemed Mustafa bavê kovan endamê Encûmena Herêmiya PDKSê û daxuyaniya ku ji civîna normal ya nûneretiya enekesê li Ewropayê û heftemîn helkefta sazkirina Yekîtiya Jinên Kurdistanê li Sûriyê û hinûçeyên xwecehî cihê xwe digirin. Dirûpela siyem de nivîskar Ezzedîn Mella di raportekê de nerîna hin siyasetmedar û rewşenbîrên Kurd dibin sernavê rola Kurdan li Kurdistana Sûriyê di hesabên navdewletî û pêkanîna armancên wan de berhevkiriye û hatiye belavkirin. Dirûpela çaran de jî gotareka nivîskara Kurd Fedwa Hesên dibin sernavê pêşmergeyên roj krîza rojhilatî Feratê hatiye belavkirin. Tê de nivîskar dibêje ku leşkerê roj zarên Kurdistana Sûriyê new ji mafê wan e berevaniyê di ber xelk û xaka xwe de bikin. Herwiha tê de nerîna şiroveya hejmarek nivîskar û şovekarên siyasî û serkirdeyên Kurd di nav wan de fermandeyekî leşkerê roj di daxuyanî. Dirûpela pêncan de 100 sal li ser jdayekbûna serkirdeyê Kurd Doktor Nûreddîn Zaza derbas bû. Borgulî behsa kesayet û xebata wî serkirdeyê li Hing qurbaniyên ku pêşkêşî gerê xwe kirbûn hatiye kirin. Rûpela heftan ji Rojnameyê ji hejmarek nûçeyên Sûriye û herêmê girêdayî rewşa Sûriyê re hatiye dabeşkirin. Dirûpela nihan de ji nûçe û raportên kampên Kurdên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê û penaberan li Ewropayê re serbarî karîketêrekî derbarê mafê mirovan hatine dabeşkirin. Dirûpelên din de jî hejmarek gotar, nerîn, karên rewşenbîrî û wêjeyî û helbestê hatine belavkirin. Herwiha di hejmara 143 de beşê Kurdî de ji Rojnameya Kurdistan de dirûpela yekem de li ser rewşa krîza Gazê Rojavayê Kurdistanê dibin sernavê du kargehên mezin yên Gazê li Cizîrê hene û geloma ew gaz bi kur ve diçe hatiye belavkirin. Dirûpela duwem de jî gotareka nivîskarê Kurd Raed Mihemed bi navê gelo devera aram li Sûriyê dê bimîne twîtek yan jî wê bibe rastî hatiye belavkirin. Di her du rûpelên din de hejmarek rengereng ji gotar û nerînên wêjeyî zimanê Kurdî hatine berhevkirin û cihê xwe digirin. Rojnameya Kurdistan rojnameyeke siyasî, rewşenbîrî û civakiye nîv mehane ji aliyê ragihandina navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ve tê berhevkirin.